Heta anha li ser kraliyeta Camelot gelek film hatine kişandin. Mesela hinek ji wan navê wan em bêjin Kral Arthur, Şövalyeyê Pêşîn, Şûrê Dikevir de bi vî awayî gelek film li ser kraliyeta Camelot hatine kişandin. Ji sala 1960 wan deran de heta anha gelek film. Yek ji wan dawiya salên notî yan jî destpêka salên 2000 min temaşe kiribû. Dema min temaşe kir, min merak kir ev kraliyeta Camelot li ku derê ye, Kral Arthur kî ye, çi kiriye, ez lê geriyam. Helbet wekî anha îmkan tune bû tu hema bikevî înternetê û lê bigerî. Ez çûm arşîvê. Wê çaxê ez di Azadiya Welat de dixebitiyam. Arşîva me ya Azadiya Welat ew xas ne berfireh bû, ez çûm arşîva Gündemê. Min li ansiklopediyan mêze kir û min ew beş dît, min ew beş xwend, ez li ser wê beşê xebitî. Bifikirin, ji bo hînbûna agahiyekî piçûk min çi qas ket daye. Anha ez çi dikim? Mesela tiştek wisa dema çê dibe, ez cî ji ayî dipirsim, hemû agahiyan dide ber min. Agahiyên rast an nerast. Tenê ew? Na. Vê videoyê ji bo ev videoya ku di destpêkê de min nîşan da em dikişînin. Ev videoya ku hatiye çêkirin, qaşo keçikeke geleke delal li maçê temaşe dike, ji nişka ve kamera berê xwe dide wê, ew dema vê yekê dibîne, dikene, hinekî jî şermokî. Temaşevan jî bi İngilîzî van yekan dibêje. û ev video yani ev klîp li gelek cîhan di nav tora civakî de hat belavkirin, bi milyonan însanan temaşe kir. Lê videoyekî wisa tune ye. Rastiyek wisa tune ye. Ew bi aqilê zîrek hatiye çêkirin, bi ayî hatiye çêkirin û hatiye belavkirin. Anha di nav civata me de ayî gelekî pêşketiye û çawa bi vî rengî agahiyên baş wekî xala min kraliyeta Camelot kir, wekî çawa agahiyên bi vî rengî dide me, lê agahiyên wisa şaş nerast jî dide me. û ev video ji alî hinek Kurdan veşî hat belavkirin. Loma jî ha ev video ha agahiyên didin di vê pêşî em şik jê bikin ev çi qas rast e. Bi taybetî rojnamegerên Kurd divê ji tiştên wisa şik bikin. Ev çi qas rast e, kî çêkiriye, kî daye min û ji ku hatiye. Ya na di serdema dijîtal de, di serdema aqilê zîrek de em ê hê gelek şaşîndin bikin.